Ez dibêjime wan kiça û wan jinan yên ku pêşiyan ke derfet nebûye bihên muzîkê bixînin ev ke derfeteke baş ya guncayî ya li ber singê wan a bihên wan xewnê dixwe hîviyê dixwe bi cih bînin ne direng e. Her demekê pêwîst bîtin amade ne ev rû ke ev peyman gehemî tatin di xizmeta me bikin bi wan mirovan ne bi tenê kiç û jina ji bo wan genca jî ku bên xewnê dixwe bi cih bînin. Bi baweriya min ev peymangehe di astê terî baş de ne wekî peymangehê hikûmî em bêjîn kar ji bo hindê dikin hîvî bi xewnê di van genca bi cih bihên ne bi tenê bo yek ye ku bêjîn heta nûkê hatiye dîtinê peymangeheka bêjîn wextê ku tu pareyê didey weteya bazirganî ye berûva jî peymangeheka akademî ye li astên herî baş in mamostayên xwedan birwanamê herî baş dihêne vêrê wana pêşkêş dikin bêguman karê me jî li vêrê ew e em karekî akademî bêjîn xewneka akademî hîviyeka akademî wergirin sibayî em jî bişên wî berhemî pêşkêşî wan kesa bikin genca bikin yên ku ev rikê hez dikin bihên vêrê bixwînin.